Silav rêz temaşevanên hêja, bultena saet şeşê êvarê ez ji we re pêşkêş kim, di destpêkê de girîngtirîn sernûçe. Li Hewlêrê şandeke Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li gel şandeke Emîrkî civiya. Odaya Xedib Zeytûn ya ser bi PYD'ê ve teqîna ku duh li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hatibû encamdan li xwe girt. Di peywendiyeke telefonî de Donald Trump û Recep Tayyip Erdogan rewşa Sûriyê û avakirina herêma aram gotûbêj kir. Kremlîna Rûsyê dibêje ku ew bi hûrgulî çavdêriya proseya vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê dike. Dubara silav. Şandek ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê bi şandeke Amerîkî re civiya. Îro li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê şandek ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê bi şandeke Amerîkî û berpirsê derbarê dosyeya Sûriyê re civiya. Di civînê de rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê û pêşhatayên deverê hatin gengeşekirin. Weke îro di sala 2012 an de, piştî çend rojan ji gulebarankirinê û birînên giran û dijwar, şehîdê nemir Nesredîn Birhik bavê Ele tevlî karwana şehîdên rêbaza kurdayetî bû ku ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatibû terorkirin û destê xiyanetê li ser canê Birhik yê pak hate dirêjkirin. Weke îro di sala 2012 de û piştî çend rojan ji gulebarandina wî ji ber birînên wî yên kûr, şehîdê nemir Nisredîn Birhik bavê Ela tevlî karwana şehîdên rêbaza kurdayetiyê bû ku ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hat têrorkirin. Destê xiyanetê li ser canê wî yê pak hate dirêjkirin. Keça şehîd Nisredîn Birhik bi dilekî xemgîn dibêje, Hîn ew roja reş û tarî ser wan derbas nebûye. Şeş sala ser terorkirina bavê min Şehîd Nesreddîn Birhik derbas dibê. Em hê di wê rojê de ne. Ew roj ser me ve derbas nebûye, ti carî derbas nabe. Yanî ez bawer im ku yanî ez dibêjim ku Nesreddîn Birhik ku ji ber menfîa xwe ya şexsî bane, ji ber an malê dinyayê bane, îro niha di nav me de hê jiya bane. Lê ji ber ne ji ber va tişta, ji ber bes kurdayetiyê, ji ber rastiyê îro hate tîrorkirin. Her wiha keça şehîdê gotina rastiyê behsa kesayetiya şehîd dike û dipirse, Gelo ma tawana bavê min çi bû ta bi vî awayî hovane û tîrorî hat şehîdkirin. Herdem yanî doza miletê xwe deynabû ser milê xwe û dimeşî. Bavê min herdem miletê xwe re bû. Yanî kurdewarî her tişt bû li cemê. Yanî ne bavê min tenê bû, bavê miletê kurd tev de bû. Kesayetiya Şehîd Nisredîn Birhik weke xuyakirî bû nav miletê xwe yê kurd e. Xebatker, kurdperwer bû. Ku bi destê gemar û qirêj hate tîrorkirin. Ev kesên xwedî fikir, fikirê îdeolojî hezar lanet li wa têne. Ku miletê kurd tev de îro lanetê li wa kesa tênê. Nameya keça Şehîd Nisredîn Birhik ewe bû ku tawanbar werine dadgehkirin. Ez jî weke keça şehîd daxwaza min ew e ku va kesê terorîst ku bi vî şêweyî were bavê min kirin. Daxwaza me ew e ku ev kes werine girtin, werine mehkemekirin. Her wiha hevjîna pakrewanê rêbaza kurdayetiyê bavê Ela bi dilekî birîndar dibêje, Bavê Ela kesekî hêja bû, bila ew kesên ku wî tîror kirine derkevin. Heyf û mixabil bavê Ela û xayîna kuşt. Hey xayîno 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 derkevin. Yala heyfa bavê Ela. Hey batil. Bavê Ela serkirdeyekî çalak bû di nava partiya xwe de û yek ji armancên wîn yê sereke yekrêziya navmala kurdî bû ku şehîdkirina wî xisaretek bû ji partiya wî re. Taybetî wekû berpirsê rêveber yê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mihemed Smaîl dibêje. Kim wekû hevalekî 22 sala min û wî di yek hey'ê de kar kiriye. Hevalekî dilsoz û dilsozê gel û niştîman bû, mêr bû, xwedî biryar bû. Bi hemî şêwazên. serkirdayetiyê, hemî şêwazên vê rêbaza pîroz, rêbaza Barzanî diwergirt bi şiklekî berevanîkî çak û çalak ber maf û hebûna gelê xwe de. Musaweme li ser qediya kurdî nedikir, ser kêşeya miletê xwe nedikir. Kurdikî kurdperwer û dilsozê gel û niştîman bû. Di terorkirina wî bi rastî xisarek bû destpêkê ji partiya me re, xisarek bû ji vê rêbazê re, xisarek bû ji her welatparêzekî kurd re, ji pişta miletê kurd hemiyê bî cihê daxê ye û. Nisredîn Birhik ji kaniya rêbaza Berzaniyê nemir ya kurdayetiyê vexwar. Hemû şiyanên xwe bi kar anîn. Ta dawî dilopa xwîna xwe di berevaniyê di ber wê rêbaza pîroz de ku hevalên partiya wî û her dilsozekî rêbaza kurdayetiyê wê ser şopandina wê rêbazê berdewam bin. Li ser banga Encûmena Herêmî ya Şehîd Nesredîn Birhik, salvegera heftan ya şehîdbûna endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Nesredîn Birhik li ser gora Birhik li gundê Kevrê Dena yê bi ser bajarokê Çilaxa ve yê Rojavayê Kurdistanê hate vejandin. Merasîmê salvegerê bi beşdariyeke berfireh û gotin û danîna gurzên gulan bi rê ve çûn û hatin vejandin. Hewlêrê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye salvegera heftan ya şehîdbûna endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Serkirde Nesredîn Birhik vedijîne. Merasîmên salvegerê li nivîsgeha rêxistinî li PDKS'ê li bajarê Hewlêrê niha têne lidarxistin. Her wiha li Kampa Feydiyê ya Peneberên Rojavayê Kurdistanê li parêzgeha Duhokê salvegera heftan ya şehîdbûna serkirde Nesredîn Birhik hate vejandin û terorkirina Birhik hate şermezarkirin. Sina Karguskê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye salvegera heftan ya şehîdbûna endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Nesredîn Birhik vejand, îro li kampa Karguskê rêxistina PDKS'ê merasîmên salvegerê salvegera heftan ya terorkirina Birhik hate vejandin. Tê de behsa kar û xebat û rola Birhik hate kirin, herwiha daxwaza sizadana û tawankirina hate kirin. Di wan merasîman de Mihemed Elî Bavê Nado endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di gotina xwe de got, Ku kujerên birhik di xewn û xeyala de ne, eger bifikirin ku wê bikaribin projeya netewî bişkînin. Hatina Gewregoskê em xêrhatina we teva dikin li ser salvegera heftemîn ya şehîdbûna hevalên hêja, şehîdê gotina rastiyê şehîd Nesreddîn Birhik endamê Mekteba Siyasî ya partiya me. Li ser destê grûpê çekdar, grûpê xedr û xiyanetê. Berî heft salan ev heval encamê êrîşkirina wa de jiyana xwe ji dest xwe da. Evan xiraba. Êrîşî partiya me kirin, êrîşî serkirdê me kirin, êrîşî. Kurdayetî bî. Bavê Ela ne şev li cem şev bî, ne roj li cem roj bî. Lê belê tev li xizmeta kurdayetiyê de bî, gundek, bajarek ji Efrînê heta Dêrikê derek nemaye û Bavê Ela kar û xizmeta kurdayetî tê de nekirî. Lê belê çima dijminê Kurdan, çima wa kesên hov, ew kesên dûvelankê rejîmê berê xwe dan tîrorkirina serkirdekî Kurd yê li ser rêbaza Barzanî? Wekû Şehîd Nisredîn Birhik, wekû tîror wekû çav çavkirina Mamosta Behzad Dorsin, çima Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya kirin nîşan ji xwe re ji girtinê û ji kuştinê? Em tev dizanin ji ber ev yê xizmeta Kurdayetiyê kirin, yê karê Kurdayetiyê kirin, yê xwestin miletê Kurd bigihîne mafê wî. Lê belê rast e îro Bavê Ela hatiye şehîdkirin. Lê belê bila bizanin îro dayikên şehîda, pêşmergên qehreman, ew pêşmergên sengerê şer de ew ê karîn DAIŞ û Heşdê birevînin, ew ê karin tola Bavê Ela ji vekin. Ew ê karin tola şehîdên şoreşa Sûrî yê Kurda tev vekin. Çi xort, çi keç, yê wekû Mamostayê hêja wekû Şehîd Nisredîn Birhik, wekû Meş'el Temo. Belê temaşevanên hêja niha ez ê berê xwe bidim kampa Feydiyê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê li parêzgeha Duhokê. Me mêvandariya berêz Mamoste Kawa Hesen, endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê kiriye. Dem baş mamoste Kawa eger tu dengê min dikî. Silav û rêz bo te kak Şêxo. Mamosta Kawa, salvegera heftanê ya şehîdbûna Serkirde Nesredîn Birhik li kampa Feydiyê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê çawa hate vejandin, çawa hate birêvebirin eger tu ji me re behs bikî kerem ke. Taban em wek hevalê Partî Demokratên Kurdistanê Sûriya li kampa Feydiyê li Warsîtî ev salveger hate dirustkirin. Hevalên Partî Demokratê Kurdistanê Sûriya tê de beşdar bûn û ev erkê rêkxistinî û yê netewî û yê mirovayetî pêk anîn. Salvegera heftemîn ser tîrorkirina pakrewan Bavê Ela hate saxkirin. Her wisa li kampa Dûmîz cilayê hevalên rêkxistina Dûmîz ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ve li hola Şehîd Nisredîn Birhik li ofîsa partiya me Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ev salveger dîsa hate saxkirin ji layê hevalên rêkxistinî ve bi beşdarbûna miletekî pir û partiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriya, nûnerê Partî Demokratî Kurdistanî Iraq yên bira Berêz Menaf Bamernî berpirsê Lijna Nawça Feydiyê amade bû û gotineke giran buha jî pêşkêş kir. Baş e mamosta Kawa, hest û helwêstên xelkê, kesên ku tê de beşdar kirine çawa bûn? Banka çi dikirin di vê rojê hanê de? Teban ev roj rojeke xemgîn bû di dîroka miletê Kurd de li Kurdistana Rojava û di dîroka her kurdperwerekî û însanekî hestê mirovatiyê li dev hebû. Ji ber pakrewan Nisredîn Birhik pakrewanê gotina rasteqîne bû ya miletê Kurd li Kurdistana Rojava hate tîrorkirin li ser destê Wa tîrorîstên yê ku ew ji xwe re kirine armanc ji ber ev pakrewan mêrxwaz bû, kurdperwer bû, serkirde bû, xeter bû li ser wa kesa ew kesê ku ew ji xwe re kirine armanc. Hestê ew kesê ku îro beşdar bûn bi rastî ew karê tîrorîstî hemiya şermezar kirin. Her wisa daxwaza sizadana wa kesên ku ew ji xwe re kirine armanc û Ew şehîd kirin. Her wisa daxwaza derbasbûna Pêşmergê Rojava ji bo Kurdistana Rojava hate kirin. Ji bo na karibin parastina xaka Kurdistana Rojava bikin û berevaniyê di ber xaka Kurdistana Rojava de bikin. Baş e mamoste Kawa, te jî niha behs kir, te got li kampa Feydiyê, li War City, li kampa Domîz salvegera vejandina terorkirina şehîd Nasreddîn Birhik hate vejandin. Gelo ji bilî xelkê Rojavayê Kurdistanê xelkên Başûr tê de beşdar kiribûn? Belê, nûnerê Partî Demokratî Şandek ji wa beşdar bû, nûnerê Partî Demokratî Kurdistanê Iraqiyê bira berpirsê Lijna Newça Feydiyê Berêz Menaf Bamirnî Li her du ciha jî hazir bû û li her du ciha jî peyvek pêşkêş kir. Piştevaniya Partî Demokratî Kurdistan ji bo Kurdên Rojava bi giştî û ji bo Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bi taybetî kir û got em amade ne em xizmeta miletê xwe bikin li Kurdistana Rojava. Projeyê me yê netewî yek proje ye, çi projeyê Partî Demokratî Kurdistanî Iraq, çi projeyê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya. Ser rêbaza partî û Berzaniyê nemir e. Fe ji loma ewa dît hestê wa yê netewî li ser wa jî ferz kir û ew jî beşdar bin û ew jî di vê roja xemgîn de bi me re hazir bin û ewa jî hazirbûna xwe da xuyakirin. Gelek spas Berêz Kawa Hesen, endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji kampa Feydiyê tu li gel me bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Û ewana dixwazin bes Kurd bisekinin. Ev xwîna şehîda ê rêzke ji bo ji me re vekiriye boy mafê Kurdê Sûrî. Koşka Spî eşkere kir ku doh Pêncşemê Recep Tayyip Erdogan, Serokê Tirkiyê û Donald Trump, Serokê Wilayetên Yekgirtiyên Amerîka peywendiyeke telefonî encam dan. Di peywendiya telefonî de dawîn pêşhateyên Sûriyê gotûbêj kirin. Serokê Amerîka û Serokê Tirkiye peywendiyeke telefonê encam dan û di peywendiya telefonê de her du aliyan rewşa Sûriyê bi giştî û bi taybetî biryara vekişana hêzên Emrîkî ji Sûriyê gotûbêj kirin. Koşka Spî ya Amerîka got, duh Pêşembê Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiya û Donald Trump Serokê Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîka peywendiyeke telefonê encam da û di peywendiya telefonê de dawîn pêşhateyên Sûriyê gotûbêj kirin. Koşka Spî ya Amerîkî eşkere kir ku Trump û Erdogan li ser vekişana hêzên Emrîkî ji Sûriyê û avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê rêkeftin. Û derbarê vekişana hêzên Emrîkî ji Sûriyê, Koşka Spî ya Amerîkî got ku piştî vekişana hêzên Emrîkî ji Sûriyê, Amerîka biryar daye 200 serbazê Emrîkî li Sûriyê bimîne. Koşka Spî ya Amerîkî got di peywendiya telefonê de her du serokan giringiya piştevanîkirina proseya siyasî ya Sûriyê û rûbirûbûna tevaya cûrên terorê li Sûriyê gotûbêj kirin û tekezî li ser kirin. Herwiha Koşka Spî eşkere kir ku Donald Trump û Recep Tayyip Erdogan Rêkeftin ku pêwîst e vekişana hêzên Emrîkî ji Sûriyê bikeve berjewendiya tevaya aliyan de û nabe tu aliyek were piştguhxistin. Û di warê aborî de Serokê Amerîka û Serokê Tirkiye li ser berpêdan û pêşxistina peywendiyên dualî navbera Amerîka û Tirkiye de rêkeftin û kujmê pevguhartina bazirganî di salekê de bibe 75 milyar dolarê Emrîkî. Di nozdehê heyva berçileya sala 2018 an de Donald Trump Serokê Amerîka biryara vekişana hêzên Emrîkî ji Sûriyê ragihandin û li gorê ku dezgehên ragihandinê belav kirina proseya vekişana hêzên Emrîkî ji Sûriyê wê beriya meha Nîsanê ya îsal wê bi dawî were. Belê temaşevanên hêja careke din em ê vegerin salvegera heftan ya şehîdbûna serkirde Nesredîn Birhik û da ku em rol û xebata wî di civaka kurdî û doza gelê kurd de bizanibin me mêvandariya xanim Heyam Ebdurehman ew jî endama Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Duhokê bi me re ye. Me mêvandarî wê kiriye. Dem baş xanim Heyam. Dem baş keko. Xanim xanim Heyam rol û xebata Nesredîn Berhek serkirde di Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de di nava civaka kurdî di nava gelê kurd de çawa bû heger tu ji me re bêhtir behs bikî kerem ke. Taban îro heft sal tîper dibin li ser koça dawî yan roja şehîdkirina şehîd Nisredîn Birhek Bavê Ala ew şehîdê Bi nav û deng yê ku camêrekî bi kar û xebat û îro rola wî rolekî gelek giring û mezin hebû. Rola wî ne tenê di civaka siyasî de hebû yan jî di rêkxistina partiya me Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya de hebû. Hatiye nasîn wekû şahsiwarê peyva azad di Kurdistana Sûriyê de. Lewra jî xelkê gelek berz hilgirt karî wî, xebata wî û bû şehîdekî zindî di dilê me hemiya de. Ji ber rola wî rolekî gelek berçav û mezin bû çi di xwepêşandanên şoreşa Sûriyê de çi di avakirina hevrêzên genc û xortên. Di nerîna te de çima hate armanckirin? Sedemên armanckirina wî, sedemên terorkirina serkirde Nasredîn Berhek çi bûn? Teban bi rengekî terorî hate kuştin û hate armanckirin. Armanckirina wî jî mebestên va kesa hebûn. Mebesta wa jî ne tenê ku kesayetiya şehîd Nisredîn Birhik ji rêza siyasî derxin di Rojavayê Kurdistanê de. Lê belê armanca wa bêhtir. Projeyê netewî bû, bêhtir Partî Dîmoqratî Kurdistanî Sûriya bû, ji ber awa kesê ku ew armanc kirîn dibînin ku partî xwedanê projeyê netewî ye di Rojavayê Kurdistanê de. Lewra jî xwestin ku wî ji hola siyasî ya tevgera siyasî ya Sûrî winda bikin. Kar û xebata şehîd çi ziyan digihande kujeran, digihande dijminan heta ku bi vê karê rabûn, heta ku bi terorkirina şehîd Nesredîn Berhek rabûn? Bêgoman mirov wextê ku xwe didê saha nîdalê yan jî ya bizavê helbet li dijminê mirov nexweş tê. Dibînin ew kes bêhtir yê ku karê kar û bizavê di nav tevgera siyasî de bike, karê kar û bizavê di nav civakê de bike û Şehîd Nisredîn Birhik ne tenê karê siyasî di tevgera siyasî de jî hatîbû, belê di karê civakî de jî jî hatîbû. Çi pirsgirêka ku li herêmê çêdibû wekû kesayetiyekî bi navûnîşan di wê herêmê de gelek pirsgirêkên civakî jî li ser destê wî dihatin helkirin. Lewra jî ewa dît cihê nerazîbûna wa ye ku kesekî wilo bandora wî di civaka kurdî de hebê yan jî tevgera siyasî kurdî de hebê ku nehêlin ew ew kesayetî were xuyakirin yan jî bi nav û nîşan bibê yan jî helbet tadel li wa dihate kirin heta ku ew armanc kirin û binçav kirin heta ku karîbûn wî şehîd bikin, vî şehîdê peyva azad ku ji nav saha siyasî û ji nav saha kurdî veqetînin. Kesên bi terorkirina kesayetiyên bi bandor û rol wek kesayetiya Nesredîn Birhek radibin, gelo dixwazin çi peyamê bigihînin, dixwazin xwe bigihînin çi merem û armancê? Tu karê dubare kî? Kesên ku bi terorkirina, bi kuştina kesayetiyên bi bandor û bi rol weke kesayetiya serkirde Nesredîn Birhek radibin, dixwazin çi peyamê bigihînin, dixwazin çi rîsalê bigihînin? Teban mana rolekî gelek giring û mezin hene ev kesayetiyê wilo. Nemaza yê ku ji kehniya rêbaza bavê ruhiyê netewa kurdî Mela Mistefa Barzanî firşik bûyî yan ji wê kehniyê vexwarî, helbet ew in xwediyê projeyê netewî û gelek bandora wa li tevgera siyasî kurdî heye, li civakê heye, li teayîşa silmî ehlî di herêmê de heye. Lewra jî ev kesê han têne binçavkirin û bêhtir dibine nîşan ji kesên teror e. Gelek spas ji bo mamoste Hiyam Ebdurehman, endama Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna te ji parêzgeha Dihokê. Û ewana dixwazin bes Kurd bisekinin. Ev xwîna şehîda ê rêzke ji bo ji me re vekiriye boy mafê Kurdê Sûrî. Biryara siba roja şemiyê Korbenda Kurdên Sûriyê li bajarê Mêrsîn yê Tirkiyê birêve biçe. Tê de bêhtir ji 200 kesên serbixwe wê beşdar bibin tê de wê çarenivîsa Kurdan û kê nûneretiya wan bike bi hûrgulî gengeşe bikin. Di vê derbarê de Azad Osman, endamê Desteya Amadekar ya Korbendê ji ARKê re zanyariyan pêşkêş dike. Xwestekin me jî hene. Niha va xelkî tevê bûye nêzîk 200 kes tev va kongrê bûye, va civînê mezin. Ji xelkê Efrînê, ji Qamişlone, ji Dêrîkê, ji Kobaniyê, ji Kurdê Babê ne, ji Cebel El Ekrad e, Lazqiyê û xelkê me ji Kurdê Şamê jî hinek tevê bûne. Em giştik dixwazin eva yekamîn e em halik mujtemeyî em difikirin em Kurd çawa bikin. Bi xwe em giştik baweriyê me de ev tiştê dibê yanê ev halê me û kurdî ne halek baş e, ne sihî ye yanê em dibêjin. Ji bo wê em li hev dicivîn di nav me de qadî hene û tuxtor hene û muhendis hene yanê her her fîate di mujtemeyê kurdî hene tê de. Lê ne giştik karî siyasî kirine na. Em dibêjin mila carek nû bê ev xortê Kurd li her cîkî kom bûne civîne ji bo bi şekilkî cem'î yani em giştik bi hev re bifikirin ev wedayî me û Kurdî çawa pêş keve û ku vehere. Em ê siba dest pê bikin rojikê sibê heya îvarê em ji yanê her menatiqê Kurdî em civîne ew ti cinde me hazir tine ne. Yani em kanê rînê me em hemî Kurd yani em ê çawa bikin. Ev wedayî me û Kurdî çawa pêş xînin? Ev dixwe em giştik dibin siyê em dibên em Kurd in î serbixwe ne ji bo yanî em ne mihwer in em ne ti mihwere de ne. Yanî em ne mihwerê Hewlêrê de ne û ne mihwerê Qendîlê de ne. Em dibên em meşrûekî wetenî ne, em meşrûekî Kurdê Sûriyê ne, em dibêjin em ortaq in, em û xelkê Sûriyê, miletê Sûriyê em giştik em ortaq in di va axê de, di va warî de. Em karibin çi bi hev re bikin ji bo Sûriyek demokratî, teedudî, demokratî kanibê muwatanê ji giya re çêkê. Ev muhawele em ê ana bikin û em ê sekin ka em kanin bi çi gînin. Azad Osman her wiha dibêje ku ew dixwazin bi şefafiyet rewşa Kurdên Sûriyê gengeşe bikin û berewerdiyê li gel guhartinên ku têne kirin bikin. Na em giş dizanin ev yanê ev tehewilê guhartinê Sûriyê de çê dibe bi nirînê me ino Sûriyê ber çareserkirin de re yanê ber hel de re dewletê mezin dixwazin helekê bibînin. Em jî dibêjin ino dim yanê di hundir va helê de ku em Kurd em ê karibin çi bikin. Em kanin seqfî xwestekê me çi ye? Em karibin çi tehqîq bikin yanê em dixwazin rêynek me waqiî be yanê tiştê em karibin bikin ne xewna. A niha di va zemanî de di di va sêraeyê de ciyê xewna tune ye. Tu kanê çi li ser erdê bikê bi cih wîne yanê. Em bo wê em dicivin siba û ku em birin em karibin çi bin û em me got yanê cindê me vekirîne û em sekin xelkî me va 200 kesî hazir bûne. Hinî mile ne, hinek zengîn in yanê dewlemend in xwedan, hinek ticar in, hinek muzareyî mezin in, axa ne, hinek serok eşîre in. Em giştik nemezecê mujtemeyî kurdî giştik tevê bûne. Ka em binirin em kanibin gî bi hev re çawa bifikirin, em helekê bibînin ji waqeyî me û kurdî re. Ji ber em giştik yanê baweriyê me de wedayî me û kurdî ne wedayekî Selîm e sihî ye. Ji ber wê em li helin nû. Em dixwazin waqiî halê herekê kurdî behs bikin. Ka em kanin çi bikin di hundir va guhertanê Sûriyê de çêdibê. Ji ber ku em zanin her mintiqa kurdî her yanê menatiqê kurdî mumkin helê xwe başqe bê ke zerfid tehewulê tarîxî çêdibin di hundir sîraî iqlîmî û duwelî çêdibe di hundir Sûriyê de. Ji ber wê em nikanin bên yanî helik ji giyaran na. Em dibên her mentiqa kurdî kanibe dûbe em zanin giştik menatiqê kurdî dûbeyê kêweriyê yanî hel kêwerê kirin. Û niha em nizanin yanî heta kuva yanî kîngê ye. Yanî zeman kes nizane. Em ji ber wê em dibêjin ku em her kes hazirtiyê xwe bikin eger guhartin çêbê em ê çawa. Dîmîtrî Bîskov, berdevkê Serokatiya Rûsya ji bo rojnamevanan ragihand ku rast e biryara vekişana yekcarî ya hêzên Amerîkî ji Sûriyeyê hatiye standin lê li gel derbasbûna demê guhertin di biryarê de hatine kirin. Lewma Rûsya bi hûrgilî çavdêriya vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyeyê dike. Berdevkê Serokatiya Rûsya dibêje ku Rûsya bi hûrgulî û giringî çavdêriya vekişana hêzên Emrîkî ji Sûriyê dike û Rûsya çaverêya pêşveçûnan di derbarê vekişanê de dike. Dîmêtrî Bîskov Berdevkê Serokatiya Rûsya ji bo rojnamevanan ragihand ku rast e biryara vekişana yekcariya hêzên Emrîkî ji Sûriyê hatiye standin lê li gel derbasbûna demê guhartin di biryarê de hatine kirin. Dîmîtrî Bîskov got ku rojane lêdwanên cûr bi cûr derbarê vekişana hêzên Emrîkî ji Sûriyê têne dan û ji ber vê çendê Rûsya bi hûrgulî çavdiriya vekişana hêzên Emrîkî ji Sûriyê dike. Herwiha berdevkê Serokatiya Rûsya eşkere kir ku her guhertinek di helwêsta Amerîka de derbarê vekişanê ji Sûriyê, Rûsya bi giringî seyr dike û di dema niha de Rûsya lêdwanên cûr bi cûr derbarê vekişanê de şirove dike. Beriya niha jî Dîmîtrî Bîskov berdevkê Serokatiya Rûsya ragihand ku vekêşana hêzên Emrîkî ji Sûriyê cihê gomanê ye û eger Amerîka hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne, vekêşana hêzên Emrîkî ji Sûriyê ti sûdê li çareserkirina krîza Sûriyê nake. Herwiha Bîskov got jî ku Amerîka dev ji Sûriyê bernade û hejmûna Amerîka di Sûriyê de wê bimîne eger hêzên xwe jî vekişîne. Barê vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê ji aliyê Amerîka ve hate ragihandin û got ew ê 200 leşkerî li Sûriyê bihêlin. Koşka Spî ya Amerîkî daxuyaniyek belav kir ku tê de eşkere kir ku welatê Amerîka wê 200 leşkeran bihêle di Sûriyê de ta ku parastina ewlehiya Sûriyê bikin. Rêxistina Kurdî ya Mafê Mirovan DAD ragihand ku bêhtirî 1400 girtiyên Kurd yên ku li ser destê DAIŞ'ê hatibûn girtin, ta niha çarenivîsa wan nediyar e. Tevî ku şerê DAIŞ'ê berev bi dawîbûnê ve diçe li Sûriyeyê lê ta niha çarenivîsa ew girtiyan nediyar e. Hevdemê nêzîkbûna bi dawîhatina şerê DAIŞ'ê li gundewarên Dêrazorê, Rêxistina Kurdî ya Mafê Mirovan DAD daxwaza diyarkirina çarenivîsa girtiyên Kurd di zindanên DAIŞ'ê de kir. Rêxistina Kurdî ya Mafê Mirovan DAD di raporteke xwe de ragihand ku nêzîkî 1300 welatiyên Kurd ji bajarê Kobanê û Girê Spî û gundewarên wan ku hemî li ser xalên pêşkênînê yên DAIŞ'ê li gundewarê Kobanê dema ku DAIŞ ew dever kontrol kiribû, hatibûn girtin. Rêxistina navborî herwiha diyar kir ku bi sedan girtiyên din jî hene ji bajar û bajarokên Sûriyê ku li cem DAIŞ girtî bûn, herwiha bi hezaran jin û zarokên Şingalê lê ta niha çarenivîsa wan hemiyan nediyar e. Rêxistinê di raporta xwe de eşkere kir ku ew bangewaziyeke mirovî belav dikin ji bo serkirdayetiya Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê, herwiha çekdarên Sûriyeya Demokratîk, herwiha Netewên Yekgirtî û Encûmena Mafê Mirovan û hemî aliyên navdewletî dikin ku tedabîrên pêwist bisînin ji bo diyarkirina çarenivîsa wan girtiyan. Herwiha banga lev û tevgereke bilez kirin ji bo diyarkirina çarenivîsa wan girtiyan, ji ber ku eger heye ku çekdarên DAIŞ'ê wan girtiyan bikin mertal yan jî wan sêdar bikin eger zor û fişareke mezin li wan hat. Lewma daxwaza diyarkirina çarenivîsa wan girtiyan dikin bi riya daxuyaniyeke fermî ji ber ku malbatên wan girtiyan ev e çend sal in li hêviya wan in. Di dawiya daxuyaniyê de daxwazê çekdarên Qesedê kirin ku tedabîrên pêwîst ji bo parastina girtî û sivîlan bistînin dema ku êrîşî çekdarên DAIŞ'ê dikin li Dêra Zorê. Piştî teqîna Efrînê li Kobanê û Cerablusê jî teqîn hatin encamdan û kuştî û birîndar ketin. Em ê bi hev re di vê raportê de zanyariyan bizanibin. Di her du rojên borî de zincîrek teqîn li deverên Kurdistanî li Kurdistana Sûriyê hatin encamdan. Di encam de bi dehan qurbanî û birîndar ketine. Piştî teqîna ku di navenda bajarê Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê de hatiye encamdan, teqînek li rojhilatê bajarê Kobanê li gundê Gorbînkar li bingeheke çekdarên bi ser YPK'ê ve hatiye encamdan. Tê de pênc çekdar bûne qurbaniya teqînê û hejmarek birîndar jî ketine û ta niha sedema teqînê nehatiye zanîn. Gundê Xendûr li gundewarê Cerablusê jî ji teqîna bê par nebû. Ku di encama teqîna otomobîlekî mayînkirî de çar çekdarên bi ser Artêşa Niştîmanî ya bi ser opozisyona Sûrî ve hatine kuştin û hejmarek din birîndar ketine. Teqîna Cerablusê li gorî pesna berdevkê fermî yê çekdarên Ceyş el Wetenî Yûsif Hemûdê ve ku tîmeke endezyariya vekirina mayînan di hewla vekirina mayînekî ji bo otomobîlekî mayînkirî de hatiye encamdan û çar kes bûne qurbanî. Hemûd serbar kir ku ew otomobîla mayînkirî ji Minbic hatibû û çekdarên bi ser PYD'ê ve tometbar dike. Dêra Zorê jî ji teqîna pêpar nebû. Li gorî ku malpera Dêra Zor bilav kiriye ku otomobîlek mayînkirî armanca otomobîlekî barkirî bi karmendên betrolê yê zeviya El Omer ya betrolî kiriye, di encam de hejmarek karmend bûne qurbanî û birîndar ketine. Bûyerên teqîna otomobîlên mayînkirî li Efrînê û Kobanê û Cerablus û Dêra Zorê di her du rojên borî de bûye cihê gumana çavdêrên leşkerî ku dibînin ew teqîn hemî plankirî ne. Ji ber teqîna bajarê Efrînê welatiyekî Kurd bû qurbanî û şehîd bû. Jêderên xwecihî ji nava Efrînê doh belav kirin ku di encama teqîna doh ya kolana Vêlat li nêzîkî nexweşxaneya Dêrsim li navenda bajarê Efrînê welatiyê Kurd yê bi navê Cîhad Osman Dawûd jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Cîhad Osman Dawûd 40 salî bû û bavê sê zarokan e, xelkê navçeya Şiyê ye û termê wî gihişte gundê wî da ku bi xak were spartin. Niha jî em ê berê xwe bidin beriya teqîna Efrînê nemayîşa leşkerî hatibû encamdan ku ji aliyê çekdarên Artêşa Niştîmanî ve li taxa Vêlat li dosayeta Rojava li navenda bajarê Efrînê hatibû encamdan. Ka em bi hev re vê perçe vîdeoyê temaşe bikin. Fermayîşa leşkerî li Efrînê bi dawî hat, teqîn hate encamdan û ziyanên canî û madî rûdan, hejmarek parçe vîdeo bi dest me ketine, em ê bi hev re lê temaşe bikin. حرائق وانفجار ضخم كبير جدا في منطقة عفرين. Odaya Xedeb Zeytûn ya ser Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve teqîna Efrînê ya duh li xwe girt û daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniya Odeya Hêrsa Zeytûnê de hatiye ku di teqîna Efrînê de 25 ji çekdarên Artêşa Niştimanî hatine kuştin û 36 ji çekdaran birîndar bûne. Ji wan çar ji sêxuriya Tirkiyê ne. Belê temaşevanên hêja parçe vîdeoyek dema teqînê hatiye belavkirin. Tê de diyar dibe ku di dema teqînê de tu kes û tu çekdar li wê derê tune bûn û namayîşa leşkerî bi dawî hatibû, em ê bi hev re temaşe bikin. Medyayên Tirkiyê ragihandin ku şandak Tirkî pilebilind bi serokatiya Wezîrê Berevaniyê Hulusî Akar wê seredana Amerîka bikin ji bo guftûgûkirina hindek mijarên taybet bi rewşa Sûriyê. Hindek jêderên diplomasî Tirkî ragihandin ku şandeke Tirkî bi serokatiya Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Hulusî Akar wê seredana Washington paytexta Amerîka bikin da ku rewşa Sûriyê û pêşhateyên wê yên dawî û herêmî guftûgo bikin. Şanda Tirkiyê ji Serokê Erkanên Tirkiyê Yaşar Çolar û Xalosî Akar û hindek berpirsên din pêk tê. Got tê pêşbênîkirin ku vekişandina Amerîkî ji Sûriyê û devera aram li bakurê Sûriyê û nexşeriya bajarê Minbicê were guftûgokirin. Xalosî Akar beriya seredana Amerîka bike ji ragihandinê re diyar kir ku hebûna Tirkiyê li bakurê Sûriyê gerentî ye ji bo dubare vegera penaberên Sûriyê ji bo bajarên xwe bi şêweyekî aram, herwiha ji bo şikandina çekdarên PYD'ê li wan deveran. Akar herwiha bal kişand ser wê yekê ku bêhtirî sê milyon û nîv welatiyên Sûriyê li Tirkiyê penaber in, ji wan 311,000 bi tenê vegeriyane welatê xwe û diyar kir ku armanca wan ew e parastina vegera wan penaberên mayîn li ser xaka wê û ji ber vê sedemê ew niha li Efrîn û Cerablus û li Babê ne. Herwiha ji ber heman sedeman hewl didin ku sînorekî ji hebûna çekdarên PYD'ê li rojhilatê Çemê Feratê deynin. Di heman mijarê de Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawûşoglu eşkere kir ku welatî wî hemahengiyê bi Amerîka û Rûsya û Îran re dike derbarê vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê da ku ev vekişandin rê nede çekdarên PYD û pkk li Kurdistana Sûriyê ku xwe berfireh bikin yan jî vê vekişandinê bikin wekû parastinekê ji xwe re û bal kişand ser wê yekê ku wê Tirkiye rojhilatê Çemê Feratê ji PYD û pkk paqij bikin ku bi gotina wî ev giring e ji bo ewlehî û mana welatî wî. Vîtalî Naumkîn, Serokê Navenda Rojhilatnasiya Rûsya dibêje, ji bo jinavbirina yekcariya grûpên tundrew li Idlibê pêwîst e tevgereke bihêz were kirin û operasyoneke leşkerî were encamdan. Rûsya hewlên encamdana operasyoneke leşkerî li ser Idlibê gurtir dike û dibêje nabe rewşa Idlibê bi vî awayî bimîne. Vîtalî Naumkîn, Serokê Navenda Rojhilatnasiya Rûsya dibêje, ji bo jinavbirina yekcariya grûpên tundrew li Idlibê, pêwîste tevger bi hêz were kirin û operasyoneke leşkerî were encamdan, ji ber nabe ew grûpên çekdar yên tundrew Idlibê bikine paytext ji bo xwe. Her wiha Naumkîn ku yek ji darêjerên siyaseta Rûsya li Rojhilata Navîn tê naskirin dibêje, Kes naxwaze jiyana sivîlan li Idlibê têk bide, lê eger ew grûpên tundrew newne ji nav birin wî demî rewş wê berev xirabtir bûnê ve biçe, lewma pêwîst e rewşa Idlibê were çareserkirin. Berdewam çareserkirina rewşa bajarê Idlibê ji aliyê her sê welatên gerentor ve tê gotûbêjkirin lê heta weke nehat û biryarên çarenivîssaz nehatine standin û Rûsya berdewam Tirkiye bi binpêkirina nexşerêya bajarê Idlibê tometbar dike. Her wiha ji bo çareserkirina krîza bajarê Idlibê Vladimir Putin Serokê Rûsya peywendiyeke telefonê li gel Serokê Fransa Emmanuel Macron encam dabû. Lê gorî ku hate ragihandin her du aliyan tekezî li ser dîtina çareseriyeke binbir ji bo krîza Idlibê kir da ku aramî vegerê navçeyê bi giştî. Her çend li ser navçeya bêçek rêkeftin hatiye kirin lê rojane rejêma Esed navçeyên Idlibê bombebaran dike. Rûsya jî li hember de bêdeng dimîne û Rûsya Tirkiye bi piştevaniya grûpên çekdar yên li nava Idlibê dimînin tometbar dike. Rûsya gefa encamdana operasyoneke leşkerî li ser bajarê Idlibê dide. Hikûmeta Tirkiyê termê sê jinên Sûriyê li nêzîkî Çemê Efrînê li bajarê Reyhaniyê yê Tirkiyê dîtin. Li nêzîkî Çemê Efrînê li bajarê Reyhaniyê yê bi ser welayeta Hatay ya Tirkiyê ve hikûmeta Tirkiyê termê sê jinên Sûriyê dîtin û sedema jiyan ji destdana wan sê jinên Sûriyê ta niha nehatine zanîn û lêkolîn di wê derbarê de li ser têne kirin. Li jêr navnîşana helmeta Şehîd Nesredîn Birhik, Rêxistina Hewlêrê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye pêdewîstiyên xwendinê li ser şagirtên dibistanan belav kirin. Doh Rêxistina Hewlêrê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li jêr navê helmeta Şehîd Nesredîn Birhik pêdewîstiyên xwendinê ku ji pênûs û lênûsan pêk dihat li ser şagirtên pila yekem ji penaberên Rojavayê Kurdistanê belav kirin. Bi vî awayî em gihîştin dawiya bultena xwe dubara ser nûçe. Li Hewlêrê şandeke Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li gel şandeke Emerîkî civiya. Odaya Xedib Zeytûn ya ser bi PYD'ê ve teqîna ku duh li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hatibû encamdan li xwe girt. Di peywendiyeke telefonî de Donald Trump û Recep Tayyip Erdogan rewşa Sûriyê û avakirina herêma aram gotûbêj kir. Kremlîna Rûsyê dibêje ku ew bi hûrgulî çavdêriya proseya vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê dike. Her şad û bextewar bin.